ئەگەر پیر و ئەگەر میر و ئەگەر بەگ، چ ئەیوبی چ مەروانی چ بەرمەک، هەمی چوونە بەلێ ئەمانە نیچیر. ji xwe dijmin li pay me her wekî seg، dijîn em her li ser şax û zinaran. Kevir balîfe bo me qade doşek، bi lêdangeh bi kuştingeh bi talan. Li çolan em dibazin hacî legleg، serê mîrê mala û şêxên Kurdan. Bi çoganê demê ew dane ber şek، ceger xwîn bo bes serabin bibin yek. Heger mîr û eger pîr û eger beg.